Ev penaberên ku piraniya wan bi nexweşiya dil ketine li ber vî dergî li hêviya dora xwe ne. Da ku derbasî cem pizîşkekî Kurd yê ku ji welatê Nemsayê hatiye ji bo piştgînînê ji wan re bike û dermanê ku bi xwe re ji Ewropayê aniye bê beramber radestî wan bike. Û qeyrana ser Kurdistana Başûr de hatiye. Yek ji wa wezîfê xwe kiriye ku ez ser bisekinim karim alîkariya penabera wan a bikim. Çi di warê dermanan de be, çi di warê ecîzê tibî de be, çi di warê tensîqê de be, çi di warê dengdan de be. Penaber dibêjin ku ew herdem di nava kampê de rastî pirsgirêkên saxlemiyê tên. Ji ber vê yekê her jinekê ji van jinan bêhtirî çîrokekê di dilê wê de heye û dixwazê derxînê. Her wiha penaber bi giştî gazin da ji kêmbûna derman dikin. Keçika min bi xwe dil pê re ye. Yanî textorkê nû baş in û ev keçika min elece bike tune ye. Yanî ji ber wilo. Yanî yan divê em ser hesabê xwe herin ya li vê de textor tune ne. Ê bila em ser hesabê xwe jî herin em nikarin. Yanî ne ew pirê pir cem e tune ye. Xwe amelî kiriye sêm derman dermanê min nîne. Yanî wê newekî dinem ew newe jî nizanim. Ez dermanê xwe niha ez Sûrî ji min tê. Ez dikirim. Û textor textor jî berî niha textorekî li vir dewma niha textorê dil vê dê nîne. Berî niha rêxistina IMC ango Rêxistina Pizîşkan ya Cîhanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê dabînkirina dermanan ve alîkariya rêveberiya kampê dikirin. Lê niha ew rêxistin li nav kampê nemaye, herwiha Herêma Kurdistanê bi xwe jî di krîzekê re derbas dibe. دەرمانی مسەکین زۆر زۆر کەمە لێرە بەداخەوە دەرمانی مزمینە کە 800 نەخۆش کەسی مزمینەمان هەیە ئەوانەش چار مانگە بەڕاستی نەمانتوانیوە هیچیان لە بۆ بکەین لە ڕێی منەزەماتیش و لە ڕێگای حکومەتی هەرێمی کوردستانیش ئەوەی لە دەستمان هاتبی کردیتمان. Ne tenê li kampa Kewrogoskê lê li piraniya kampên penaberan doseya saxlemiyê kelemeke tûj e. Ji ber ku rewşa jiyanê ne rewşeke normal e û pirsgirêkên nexweşan di bin konan de û li ber sermê û germê dijwartir dibin. Bi gotina berpirsên kampê roj bi roj alîkariyên rêxistinên navdewletî ji bo penabera kêm dibin. Ji ber vê yekê ew dibînin ku destpêşxeriyên vî awayî di vî demên ha de gelekî giring in. Rengîn Şerro, Rûdaw, Kampa Kewrigosk.